Di demsala buharê de û li Kurdistanê gelek gul û giyayên buharî şîn dibin ku beşek ji wan ji aliyê xelkê ve tên xwarin. Beşeke din jî weke dermanên giyayî bi kar tînin. Welatiyekî li Colemêrga Bakurê Kurdistanê hejmarek ji gul û giyayên buharî dide nasandin. Vîdyo jî ji bo Rûdawa te hatiye şandin. Bînerên ezîz, çiyayên Kurdistanê ji bo gul û kulîlkan, giyay, darûbaran gelekî zengîn û dewlemend e. Wekî hûn jî dibînin hema di navbera sê çar metreqareyan de, qeremetreyan de em dikarin bêjin navê çend giya û gula bibêjin. Wekî hûn dibînin ew gulerûn e. Em her dewera Şemzînan jê re dibêjin gulerûn. Ew zewrik e. Ew e sorik e. Ew e robel e ya ku rêwaz tê de têtin. Ew çeqe ye û benîştê kerê jî jê re tête gotin. Ew ê ku hûn dibînin taze kulîlka xwe dide ew jî.